Xaçoyê Qero û Soyan. Hezar fikrêd nemir, gişk ji emir. Fem û femdarî. Merivê direm jî dikarin ziyanê bidin, heger ewana bi fem neyne ronayîkirinê. Her tiştî rok e, bipîve, bira bona te ya here pêş fehm be. Bihêle ku ew serwîrtiyê te bike. Lê wextê tu ji dinê herî, wî çaxî mirin ser te hukum nake. Tê nav zêndiya de bî û bijî. Wextê Xwedan dixwaze merivekî ceza ke bona kirinê wî ye xirab, ew pêşê fehm û fehmberiyê ji wî distîne. Fehmê cem meriya mîna hacetekî ne. Bi kîjanê meriv hin xirabiyê hin jî qenciyê dike. Fehmê meriya ji kulmê qewatir e. Fikrêd xirab tune ne, hene fikirdarêd xirab. Bêfehm şikiya çi ye? Wekî wî nas nakin, lê fehmdar şikiya çi ye ku merivan nas nake? Fehmber ew e kê zaf nizane, lê zane wê çi ku lazim e. Fehmber ji kêmasiyêd xwe şerm dike, şerm nake ku wan kêmasiya rast ke û bide hildanê. Nîşana ku meriv fehmbera nas dike, ew berxwedayîna wan e. Wextê xelqê ronayî dikî, tu bi xwe jî mîna şemdaneka ronayî didî û dişxulî. Fehmberê di mezin, nêt û xwestinê di wan hene, dicadînin wekî wan miya ser kin, lê merivê di mayîn diçin pey xwestinê di xwe. Gişk şikayetçî ne, wekî ewana bîrsar in, lê tu kes bona fehmê xwe ne şikayetçî ye. Gişk pesnê di remiya xwe didin, lê tu kes pesnê fehmê xwe nade. Wextê tu merivê di mayîn fehmbertir î, tu cara bi wê yekê xwe kubar negire û pesnê xwe nede. Wextê bi fehmê xwe dijî, tu nikarî xelqê bêfehm hesab bikî. Fehmê xwe bide xebatê, bona rast navkirina tişta. Gerekê mêrantiya te hebe wekî tu fehmê xwe bidî xebatê. Kê ku pê xebata xelqê dijî, ew weke wê yekê ye, çawa ku meriv bi fehmê xelqê bijî. Merivê dixweyê fehmê biçûk, ew ji tiştê biçûk jî eciz in û dixeyidin. Lê merivê bi fehmê mezin her tiştî dibînin, ji tu tiştî bînteng nabin û naxeyidin. Ew hindik e wekî fehmê te rind e. Lê ya ferz û lazim ew e wekî tu bikarbî wî fehmî qebûl kî û bidî xebatê. Em ê merivne gelekî fehm, zane û bextewar bûna. Wextê ew fikir û gotinê ji emr jiyanê hatine hildanê, bûne rastî, bûne mesele, bi reng û nexşê geş ve hatine şirovekirinê, bûne rênîşan bona emr jiyanê. Ewana bona me bihatana hesabê çawa gotin û fikrê bêrûmet e temiriye bêkar. Bira ciya ew bîr bîne wê gotina kal û bava. Pêşiya tu gilî peyhatiya re nehiştiye. Her tişt gotiye. Gerekî fehmê te hindik nîbe. Lazim e esayî aqas fehm bî. Çiqas lazim e. Wekî îznê nedî xwe ji çapê zaftir fehm bî. Tu wexta ne dereng e wekî meriv bibe xweyê fehm û fehmbariyê. Lazim e wekî fehmê te aqas mezin be. Wekî tu bikarbî meznaya fehm û fehmbariya xwe veşartê xwe yekî. Em dikarin fehmê meriva bi wê çap bikin, wextê ewana pirsê didin, lê ne ku cewabê. Hemû wexta jî isa bûye, merivê dixweyê fehmê mezin ew tu cara fersiyê nadin wî fehmî. Bi fehm çawa duzana tûj xelqê birîndar dikî. Bê fehm demek duzana koyî xwe birîndar dikî. Emir de tenê xizna fem û zanebûnê rast e û heq e. Dikarî wê parkî, tiştekî hinda nakî. Ew kêm nabe. Ew tê camkirinê û zêdekirinê. Li cem merivê dixweyî fem xeysetekî tomarî heye. Çawa ku cem merivê kîjan femê wan tune. Ne nêrî miletiyê, kinc, wergirtinê, ziman, hebandinê, hetanî nêrandina wan e ser emr jî. Fem bi bihakî mezin tê qîmetkirinê. Wextê qewat arzan dibe. Merivê dixweyî fem Tengasî de jî xwe re rêkê divînin, çiqa jî ew halekî çetin dabin, lê aqilbend nakevne wî halî. Merivê fembera li wir çetin e û bîna wan dernayê, li kî derê giş xwe re kêfxweşiyê danin. Merivê bi fem timê hevhatina li hev tîne, lê ne ku wan divîne. Femîna çekê ye, bêrê ewlin bona xweyê xwe. Wextê ew nikaribe wê bi femberî, terbet û bêqeziyayê bide xebatê. Fem dane meriya wekî meriv bi femberî bijî. Lê ne ku bona wê wekî ew fem bike ku ew bê fem dijî. Femê me dikare bîne bîra me em ji çi dûr bin. Lê tenê dil dikare bêje me em gerekî çi bikin. Ew femê me bi xwe xwe re dest aniye, îtibara wî aqa jî ne mezin e. Fikrê di isa tune ne, wekî meriv nikaribe wana bîne ser ziman, zelal, vekirî û femberî bêje. Ew fikrê te xwendina kitêba de dest anî, bire ew bibine hebûna te, lê ya himlî ew fikrê cem te peyda dibin, bibine selefê ser wê hebûnê. Fikrê diqenc giçk jî bi xeberê diqenc têne gotinê. Xeber ew kincê rûvan e, lê fikir ew canê tazî ye ku bin kinc de veşartî ye. Xaçoyê qero û soyan. Hezar fikrê nemir, gişk ji emir.